Min derbarê Kurd û Îsraîlê de vîdeoyek amade kir. Spasî û destxweşiya hemî heval hogiran dikim. Piştgiriya wan zaf bi qîmet e ji bo min. Di bin wê vîdeoyê de xwişkek me bi îngilîzî nivîsiye û behsa girîngiya humanîzmê dike. Şîroveyek din de birayek me dibêje Îsraîl Kurda bi kar tîne. Ev mijarên girîng in û gelek caran şaş tên fêmkirin. Divê em vana zelal bikin. Têkilî û hevaltiyên siyasetê li ser berjewendiyan ava dibe. Yanî hevaltiya şexsan cuda ye, hevaltiya dewletan jî cuda ye. Kurd vê tiştê tim piştguh dikin û tevlihev dikin. Ji xwe re hevalek wek hevalê xwe yê li gund digerin di siyasetê de jî. Nexêr, so nabe. Hin Kurd dibêjin Îsraîl bi Kurda bi kar tîne an jî dixapîne. Ez dixwazim ji wan bipirsim, ka gelo dikarin yek delîlekî bidin nîşanê min ku Îsraîl bi rastî Kurda bi kar tîne an jî dixapîne? Mesela, îxanetek wekî îxaneta Osmaniyan û îxaneta Misto Kemo dikarin bidin nîşanê min? Misto Kemo ji Kurda re got piştgiriya min bikin, em ê welatê xwe ji van bêdîn û bêîmanan rizgar bikin û piştê şer hûn ê xweyî muxtariyeta xwe bin. Piştê şer, Kurd bi hezaran hatin jenosîdkirin. Ji Şêx Ebêdillah bigire heya Geliyê Zîlan, heya Komara Kurdistanê. Di vîdeoya duh de nivîsa 12 heb jenosîdan hebû. Hêvîdar im tu wateya jenosîdê dizanî û ev jenosîdan hemî bi destê kene û xwişk û birayên te yên bisilmanên ereb û tirk faris hat. Lê yek jî bi destê cihûyan pêk nehat. Te behsa yekitiya ometê kiriye. Min zû da dev ji yekitiya gelan û ji ya ometê berde. Bawer bike Min têra xwe wan xwend û çavdêrî kir êdî bes e. Pêşniyara min ji hemî kurdên ometparêz re ev e, Biçe ji xwişk û birayên xwe yên tirk, ereb û faris bipirse. Yaw 27 dewletên ereban heye. Ew qas jî dewletên tirkîk heye. Dewleta faris jî heye. Alîkariya me kurdan bikin. Bila hema yek dewletekî kurda hebe. Ma dê qiyamet rabe. Ma di hedîsa pêxember de nabêje, Ew kesê tişta ji bo xwe dixwaze, ji bo hevalê xwe jî nexwaze, ew kes xweyî îmana heqîqî nîne. Gelo tu dikarî vê pirsê ji wan bipirsî di nav cemaetên ku tu diçî? Na, ez qet bawer nakim tu bikaribî. Lê min bişopîne demek şûnda tu ê cesaret bikî û bikaribî bipirsî. Lê gava te wê pirsê pirsî êdî tu ê ji dergehê bê avêtin û heqîqeta te dê li wir dest pê bike. Min tecrûbe kiriye. Li ser rûyê dinyayê ji hemî bîr û baweriyan dewlet hene. Li vir mijar hişmendiya Kurda ye. Kurd di nava xwe de nabin yek. Çima Îsraîl berjewendiyên xwe bavêje rîskê û bi temamî piştgiriya Kurda bike? Gelo te dizanî Îsraîl him bi Çînê û him bi Emrîka re xweyî têkiliyekî gelek baş e. Lê Emrîka û Çîn dijminê hev e. Gelo tu vira de dikarî bêjî Îsraîl îxanetê li Emrîka dike? Nexêr. Emrîka jî, Îsraîl jî, Çîn jî dizane ku ev siyasetek e. Xwişka me tiştek îngilîzî nivîsiye, Ez eynî îxanet û qirkirin û qetlîamên tirk û ereb û farisan bo te jî mînak didim. Gelo tu dikarî hema curet bikî ji wan xwişk û birayên xwe bipirsî ka wana çima îxanetê li Kurda kir û hê jî hesabê wî nadin? Mesela Elmanya zû da ser navê Naziyan lêborûna xwe xwestiye û tezmînata jenosîdê da miletê cihû. Elmanyayê 1952 yan de lihevhatin îmze kir û bi awayekî fînansî alîkariya dewleta cihû kir. Lê dewleta tirk hê jî kurda wek milet, zimanê kurdî wek ziman qebûl nake. Hê jî li pey lîstik û heqloriyan e, hê jî li pey barê sûreciyên sexte digere. Tirkiyeyê dît ku kurd li Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî xweyî tiştek dibin, rabû pêvajoyek nû da destpêkirin û kurda 50 salê dinê jî dixwaze bixapîne, nexapin. Elmanya mal û milkê cihûyan ên ku dizî bûn da xwe yê wan dîsa. Dev ji mal û milkan berde. Dev ji darê zeytûnên Efrînê û keresteyên çiyayê Gebarê û heskêfa binavkirî berde. Zarokên kurdên ku hatin asîmîlekirin niha wekî dijminê kurda hatî mezinkirin û bûne tirkperest û dijmintiya kurda dikin. Erdhejê de ez li wir bûm. Bi hezaran zarokên kurdan ên ku dê û bavên wan mirîne hatin dizîn û dan malbatên tirk an jî di êtîmxaneyan de dê mezin bibin dîsa bibin celadê kurdan. Ev taktîka Osmaniyên xwînmij bû. Warê xelkê talan dikir û zarê xelkê direvand. Devşîrme dikir û dîsa li hember miletê wan bikar dianî. Heman rewş îro di dewleta tirko de jî berdewam e lê bi awayekî modern û nixumandî. Belkî çavên we nabîne lê ê min zû da vêbûye. Her wisa li Iraqê dema komkujiya Enfalê de Sedam keçên Kurd ji dewletên Ereb re wek xelat şand. Em van tiştan ji bîr nakin. Elmanyayê dîsa gelekî bîranîn û muzeyan ji bo Holocaust çêkir. Ka bîranîna Iraqê ji bo Enfalê ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê neba, ew ziyaretgehên biçûk jî çênedibû. Ka bîranînên Dêrsim Zîlan? Dev ji bîranînan berde. Ka mexberê Şêx Seîd, Seyîd Riza, Seîd Nûrsî? Dewleta Tirk mexberê te jî wêran û talan dike. Tu hê behsa humanîzmê dikî. Ez Îsa nînim sûretê xwe yê dinê bidim ber sîleyan. Niha Elmanya mijara cihûyan mufredata xwe de kiriye perwerdeya mecbûrî û gorî qanûnên Elmanyayê redkirina Holokostê sûc e. Eger yek bêje tiştek wisa tune ye, gorî qanûnê we sûcdar e û dê cezakirin. Piştgiriya Nazî her wisa sûc e. Lê li Tirkiyê eger tu bêjî Tirkiye Kurdan jenosîd dike ev dibe sûc. Yanî dijberiyê bibîne. Li Îranê jî her wisa. Cihûyên ji Holokost sax mayî hê jî alîkariyên nexweşxane û pere ji Elmanyayê distînin. Lê li Tirkiyeyê dê û bav li ber nexweşxaneya û hepsxaneyan bi salan disekinin ku hestiyên zarokên xwe di nav torbeyekî de, di kargoyekî de hildin. Niha Elmanya bûye dostek cihûyan, Tirkiye, Îran, Îraq, Sûriye bûye dijminê Kurdan. Û xwişka me wiha gotiye şîroveya xwe de, Divê em ji bo azadiyê dev ji mirovatiyê bernedin. Ez mirovbûnê di ser azadiyekî bi xwîn re dibînim, wiha gotiye. Ez zaf eşkere ji bo te dibêjim, heya dewleta we tune be, hûn nikarin wek mirov bijîn. Hûn nikarin dînê xwe an jî îdeolojiya xwe bijîn. Mimkun nîne. Xwişka min, azadî kewek di qefesê de nîne ku wek xelat bidin te. Her miletek bo azadiya xwe, xwîna xwe, canê xwe dide. Hemû têkoşînên rizgariyên neteweyî ên dinyayê hemî bi vê awayî ne. Mixabin ev bûye qanûna cîhanê. Di me de nebûye edet. Dîroka mirovahiyê bi şer û pevçûnan gihîşt vê noqteyê ku heta hîn bin meseleyên xwe bi axaftinê çareser bikin. Eva pêvajoyeke şaristaniyê ye. Ji te wetrê Ewropa wisa xweş û geş bû, nexêr. Ewropa nav şer û pevçûnên wisa re borî ku ji Rojhilata Navîn ya niha xerabtir bû. Şerên sedsalan şerên navdar in di dîroka Ewropayê de. Vekin lê binêr. Emrîka jî her wisa. Ev bersiva dirêj ji hêla hestiyarî ve min zehf westand. Lewra ez diqedînim, bersiva herî xweş ya Seydayê mezin Cegerxwîn e dibêje em xweş mirov in ne hirç û hov in. Lê çi bikim bê şer dijmin naçe ji der.